و14 منظمە محلیە و. Ev civîna hin ji rêxiraw û xwebexş û aliyên peywendîdarên Mûsilê weke berhevî û pêşwazîkirin li awareyên Mûsilê. Ev yek jî di demekê de ye ku ji bo maweyê çend roja ye operasyona azadkirina Mûsilê dest pê kiriye. Rawêjkarê parêzgerê Mûsil jî ji bo karûbarên Êzdiyan dibêje, Daxwazê ji aliyên peywendîdar dikin ku rizgarkirina wan kesan yên ku berze di destê DAIŞ de ji karên wan yên destpêkî bin. يلقيها محمد استاذ محمد ناجي. Wekî xwebexşa em hatine me hindek tîm çêkiriye bo pêşwazîkirina awareya. Heger çêbû ji Mîsilê û hatin Herêma Kurdistanê em ê hazir in bo pêşwazîkirina wan û xizmeta wan li herêmê de. Em bêjina wan eva du sal hûn bin destê terorîstên DAIŞ înşallah hûn dê xilas bin. Li pêşiyê spasiya qenatê NRT dikim. Yekemîn qenata bo veguhestina heqîqeta rûdana. Her cîhatekê desthilat bê li vê operasyona Mûsil de ji ewlewiyatê xwe daynê ew xwîşk û dayikê me heke vê gavê esîrin destê DAIŞ'ê terorîst de. وحقیقە ذکر الاخوان الذین سبقونی بالکلام. Yek ji şêx eşîrên vê deverê jî daxwaza parastina wan kesan dikin yên ku aware dibin. Serokê Tora Rêxirawen Mûsilê jî dibêje, Me bereviyên baş kirîne bi taybet bi rêya xwebexşan. هم الذين أعانوا Spasiya hikûmeta herêmê dikin ku awareyên me vehewandîn û daxwazê ji aliyên berpirs dikin ku ew kesên me yên qesta Herêma Kurdistanê dikin bihêne parastin bi taybetî di vê rewşa dijwar de. Dîsan em gelek spasiya hêzên pêşmergeyê dikin ku rolekê berçav hebûye di rizgarkirina hind cih û deverên me de. ومناطقنا. بەس تەوقع دەکەین هەزاران عایلە بێن لەسەر ئەو احتیمالە درێژایی بێت سەر کۆنترۆل میسل پێشوازی ئەو خێوەتە تێچاکردن لە سێ محوەرە ئینشاءڵا دی محاولەکەن کۆنترۆل بێتەکردن و ئەو برایەتمەل میسل دێن ئەم بەم بشێن بوان شتێک تەقدیم بکەین. والثاني هو يتطوع بنفسه من أجل أهالیه في. Pêşbînî tê kirin ku hejmara herî zor ya awareyên Mûsilê qesta parêzgeha Duhok bikin. Lewra berdewam jî kar û çalakiyên cuda cuda ji bo berhevî û pêşwaziya awareyan tên kirin. Li parêzgeha Duhok pitir ji 500 kesanên xwebexş ji xelkê Mûsilê amadekarî kirine ji bo pêşwazîkirin li awareyên Mûsilê. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.